Baran. Piştî mirovekî navsal her du keçên xwe kirin bûk, ew û jina xwe di mal de bi tenê man. Ser bûkaniya keçan ve gelek dem borî, xem kete dilê dayika keçan. Rojekî got mêrê xwe, carekî bi ser zarokan de here ka rewş û debara wan çawa ye? Navbera wan û mêra wan çawa ye? Malxezûra wan qedrê wan digire an nagire? Mêrê wî got bila, serweyekî biryar girtin ku mêrik biçe ser lêdana keç û zaweyên xwe. Mêrik rojekî êvarê piştî amedekariya xwe kir û pê ve berbangê sibehê rabû, berê xwe darê û çû. Piştî demekî gihîşt gundê ku mala keça wî ya biçûk lê ye. Li malxazira wê bû mêvan piştî şivê derbasî mala keça xwe bû. Piçek hesret deranîn û pê ve ji keça xwe pirsî: Keça min rewşa we debara we çawa ye? Keça wî got: Bavo, me îsal gelek zevî çandine. Heke baran bibare, wê baş bibe, em dê dewlemend bibin, zengîn bibin. Zilamî got: Baş e keça min, ez dê ji bo ve dua bikim. Wê êvarê li vir raket, sibehê xatir ji hev xastin, mirov da rê û çû gundê ku keça xwe mezin. Piştî demekî gihîşt gund, hat li malxazûra keça xwe ya mezin, bû mêvan. Wê êvarê li odê xwarin ve xwarin, pirs û gotin kirin, dema raketinê, rabû çû mala keça xwe. Wî û keça xwe gilî û gazinên xwe bi hev kirin. Piştî têr hesret deranîn û pê re razan. Raket. Roca dîtir, piştî bi hev re taştê xwarin û çûn ve mêrik li keça xwe pirsî: Keça min, rewşa we çawa ye? Hûn bi çi xwe xwedî dikin? Mêrê te çi karî dike? Keça wî got: Wele bavo, me îsal herî bi kepiran ve nehîşt. Me ji xwe re kir kûz û den. Heke baran nebare, dinê germ û bi taw be, derbas be, em ê gelek dewlemend bibin, zengîn bibin. Zilamî got: Baş e keça min. Xatir ji hev xastin û ji hev ve qetiyan. Mêrik da rîya malê vegeriya, hat mala xwe. Jina wî di xemek kûr de, li heviya wî bû. Bi çar çavan rîya wî dipa. Piştî mêrik xuya bû, reng hate rûyê wî. Bi kêfxweşî mêrê xwe pergîn kir û pirsî: Te zarok dîtin? Got: Belê, min dîtin. Jinik got: Çawan bûn, baş bûn? Mêrik got: Baş bûn, silavên xwe ji te re hene. Jinikê got: Lê debara wan, rewşa wan çawa ye? Mêrik got: Wele ew ne xuya ye, ne bellî ye. Debareyekî ji ser barîna baranê ye, yê din li ser nebarîna baranê ye. Mêrik di bin lêvan de keniya, berdewam kir. Got: Lê tiştekî din jî heye. Jinikê bi coş pirs kir: Ew çi ye? Mêrik got: Heke zipik bibarin, her duyan jî tê xwedî bikî.